Werza yekê ku derbas bû pir bi serkeftî derbas bû. Serkeftinên pir mezin hatin destxistin. Yanî zanebûnekî pir mezin. Gelek me gelek sûd ji werzê yekê girtin. Hinek pirsgirêk me re derdiketin mîna çûn û hatinê. Yanî hin hevalê me hebûn malê wan gelkî dûr bûn. Hin ji Hesekê dihatin, ji Dirbêsiyê dihatin. Wilo rê hinkî te'de li wan dikir, li ser semînerê xwe hinkî diexirîn. Ji bo vê jî pirsgirêk derdiketin. Yanî heger ji xwe ev pirsgirêk heya ana jî heye, heger bihata çareserkirin wê baş ba. Dersê di dua ji xwe va heftiyek dest pê kiriye. Bi rastî xwendekar pir bi dilekî xweş hatine werzê dua. Ji ber ku rastî jî Zanîngeha Rojava berî her tiştî cihê avakirina kesayetê ye, cihê zanebûnê ye. Rastî jî me gelek sûd girtin, me gelek me gelek tişt êdî ji hev derxistin. Rewşa Rojava rewşa şoreşa Rojava şoreşa ziman e, wêje parastina ziman dike. Gelkî xweş bû, me gelkî derbas kir qonaxa yekemîn, ez jî wekî xwendekar gelekî xweş bû, sîstemeke baş bû, me demeke xweş bi hev re derbas kir. Kê derbas bû, em derbasî werzê duyemîn jî bûne. Rastî werzê yekemîn jî bi serkeftî derbas bû. Yanî di encama wê de nava kar û nava em bêjin materyalê xwe de yanî beşekî pir mezin baş bi ser ket û serkeftî derbas bû. Li gorî em bêjin rewşa hewayê yanî li gorî hinek taybetmendiyê em bêjin bi erebî zirûfê cewî yanî divê ku meselen projeyê çandiniyê ma çandiniyê ev tiştê hanekê di em bêjin meha şibatê û pê de dest pê dikin. Ji bo wilo jî hinekî materyalên yê çandiniyê tê de kêm bûn yanî piranî giranbûn danîbû ser materyalên ê bingehîn. Niha jî wek dibînin werzê duyemîn Rastî me bi sê proja derbas kirî dervî materyalê xwe. Yanî yek jê em derbasî projekî yek jê xwendekar bi xwe însiyatîfayê dan û pêv rabûn em bêjin xweşikbûna zangehê yanî bexçeyê zangehê bi erebî jê tê gotin tensîq hedîqê. Rastî ve xwendekara ji ber xwe wê mubaderê kirin. Di nava karekî rastî pir zehmet e ji derbas bû. Yanî heta niha jî hîn em pê dimeşin. Di nava em bêjin em digeriyan cem mamosteyê xwe yanî digeriyan li cem seydeliyên zîraî yanî heta me hinekî agahî û tişyanekê me da hev. الفصل الأول كان يعني فصل مميز لاقينا بعض الصعوبات بالنسبة لكون الإعطاء باللغة الكردية لكن تلافينا هاي الصعوبات من خلال جدنا ونشاطنا بالقاعة صار في شوي صعوبات لقيناها انه صعوبة الفهم وصعوبة تقبل المعلومة كونه لغة ثانية يعني بس لكن يعني التجارب والحياة العملية اللي عشناها بجامعة روجافا كانت يعني مميزة مميزة عن الجامعات الثانية اللي ما شفنا مجرد انه يفوت الدكتور ويعطي المعلومة ويطلع فقط لا غير يعني كله نظري بينما هون كان عملي رحنا رحلات على القحطانية رحنا يعني شفنا الحياة العملية وشفنا صار عندنا يعني علم إدراك أنه نعرف أنه النباتات نعرف عن كل شيء بهالمجال هذا يعني. Li her kêmaniyê na tune bûn yanî xweş bûn yanî qismê îlan jî û qismê teswîr jî her du xweş bûn. Ev qismaya piçikî wek min ji te got kêmaniyê piçikî ne û mawadê piçikî giran li ser me û cawirzê bi dû de qismê tedî hefir jî heye û nehit jî heye îca ewana em nizanin wek bihîn piçikî ser wana nizanin.